Mijara koçkirin penaberi û cudakariya li hember penaberan li Tirkiyeyê her wext rojevê de ciyekî sereke digire. Bi taybetî salên dawî bi milyonan penaberên Sûriye û Rojava ji ber şer hatine Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Piştî êrişên Daişê ji Şengalê jî bi hezaran êzîdî bi heman armancê berê xwe dane Bakurê Kurdistanê û Tirkiye. Dîsa li Tirkiye ji salên berê de bi taybetî Kurd rastî koçberiya darê zorê hatine û neçar mane ji Bakurê Kurdistanê koçî bajarên Tirkiye bikin. Bi giştî penaber gilî û gazindan dikin ku rastî cudakariyê tên. Rewşa penaberan û cudakariya li hemberî wan li Stenbolê di komcivînekê de hate nîqaşkirin. Çözüm barış süreci başladıktan sonra linç girişimi... Ji ber pêvajoya aştiyê demeke em rastî nûçeyên lincê nehatin. Lêbdawîkirina pêvajoya re em careke din bûyerên lincê dibihîzin. Ev tev bi çanda polîtîka desilatdariya Tirkiye ve û binetewperweriya Tirk ve girêdayî ye. Mînaka herî balkêşiya alan Kurdî ye. Gelek kesan di destpêke de daxwaza alîkarî û piştgiriyê rêdan. Lê piştî ku fehm kirin ku ew Kurdekî ji Kobanê ye, gelekan hestên bereva jî nîşandan. Bu duygularını rafa kaldırmaları diyelim. Rewşa kampên penaberan dem bi dem ji hêla saziyên sivîl ve tên rojevê. Heman mijar di çapemeniya navdewletî û ya Tirkiyeyê de jî dibin nûçe. Heman mijar di komcivînê de jî ji hêla pisporên ve hate nîqaşkirin. Kampên şarederiya Sûrûcê hebûn, çarpênc ev kamp melwandira xebat kir. Belkî li halî xwarinê de halî tiştê dilê de dahatin fakat rewşa halî tenduristî de derdor, rewşa kona halî tenduristî de merov nikane berjî pir baş bûn. Şer û pevçûnên di navbera PKK û dewleta Tirk de û encamên van şer û pevçûnan xalek bû ku beşdarên komcivînê li ser axivîn. Di dema komcivînê de komeke psîkolog û psîkiyatrîstan bi daxuyaniyeke hevbeş daxwaza agirbestê li aliyan kirin. Ferit Demirel, Rudaw, Stenbol.